Baş e hêjan, li ser vê mijarê ji Doktor Nafia Beyro endamê Polîtbîroya Siyasî ya PDKS'ê ji Elmanya Essen bi rêya Skype'ê dipirsim. Hêjayê Doktor gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Çavê Kurdan li her çar aliyên welat lê bû ku PYD û ENKS, PDKS bi giştî bikevine nav diyalogê. Gera bihê dest pê bike. Ew xalên ku heta niha nehatine çarekirin û rêkeftin li ser nehatiye kirin, rêk bikevin herî dawî. Lê em dibînin herî dawî PYD dest bi girtina endam û alîgirên PDKS kiriye li Rojavayê Kurdistanê. Çima di vê demê de bi rêya hewa? Roj baş. Roj baş. Xelekin xelekeke ji zincîreke dirêjê kiryarên PKK, PYD li Kurdistana Sûriye Ji sala 2012 ve ango ji wê dema ku rejîma Beşar ev devera hena bi temamî radestî PKK kiriye bi çavdêriya Îranê û gorî planeke hûnandî û meber yanî merem û mebesta wan jî ew bû Kurda dûrî şoreşa Sûrî bikin, Kurda dûrî vê di vê dema hestiyar de, di vê dema ku derfet hatiye ku Kurd qezencekê bikin, berhemê xebata xwe ya 60 salî tiştekî bi dest xwe bêxin, mixabin PKK, PYD ev karê henekê nerawestandine ji sala 2012 ve. Yanî heger em wilo pêvejoyê çêkin vê dema henekê de em ê bibînin ku ji wê demê de girtin, kuştin, talankirin, derbiderkirin, koçberkirin, zîndankirin, netîkirin eva hemû jî li gorî planeke hûnandî PKK ango PYD cîbicî dike niha ne. Îro roj vî karê henakê dirabê helbet ji ber ku pêwestiyek heye raya giştî ya kurdî guhdareke nêvdewletî Amerîkî heye ku miletê kurd divê Kurdistana Sûriyê tevgera siyasî hatinek çêbê, nehînek siyasî nêzîkî hevdu çêbê de ev derfeta heye zêrî dest wan neçê. Mixabin PYD va karê her dirabê ji bo ku astengiya pêşiya vê nêzîkbûna hekin hena deynê binê xuyanîkirin ino em nerînek me ya wadih heye wekû PYD wekû PKK divê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî tevaya tevgera siyasî hundirê Kurdistana Sûriyê de me bikişênê qonaxekê an ku rêkeftinekê li gorî daxwazên wan, li gorî berjewendiyên wan, ne li gorî ku mebadi û û qiyem û exlaqiyatê ku tevgera siyasî hundirê Kurdistana Sûriya de rabûn. Bilmuqabil yanî em bînin ewana ti projeyê wadih sebaret Kurdan programê wa de tinîne. Ji ber vê yekê em tine xuyanî kirin em dê heger hat û pêşerojê de levhatinek çêbû dê ev levhatine ha. Baş e ev aloziyên vê dawiyê çêbûn dê bandorê li ser rawestandina diyaloga Kurdî bikin li Rojavayê Kurdistanê? Bêguman, bêguman. Ewa ji roja eva nêzîkî salekê çêbû ev danûstandin çê dibin û merem mebest jê ino encam bidin, bes ewa ti tu wextî de jî ev kiryarê xwe yê çewt nerawestandine. Helbet ew dixwazin astengiya li pêşiya vê danûstandinê ji ber ku dextek vê gavê navdewletî jî li ser wan heye û cadeya kurdî jî îro tesîra xwe li ser wan nake heye wan teh dide ku ev rêkeftina hinek eva nêzîkî sal û nîvê çêbû ji danûstandinê hêj ti encam nedaye yekcar yekcar ji ber ku dextek li ser wan heye ew va kiryarê hinakê dirabin dakene bihêlin Encûmena Niştîmanî ya Kurdî Partî Demokratî Kurdistanê Sûriyê bikeve wekû redfe'lekê de û bide ragihandin ino xwe ji va danûstandina vekêşin. Baş e bi çi sedemê ev kesên he girtine? Hûn dizanin? Belê. Bi çi sedemê ev kesên henê girtine herî dawî hûn dizanin? Zanyariyên hewe hene? Her çar kesê dawî hatin girtin roja duhî eva kadroyên partî ne, Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya ne û di heman demê de jî beşê ragihandina partî de û Encûmena Niştîmaniya Kurdî de xebatê dikin. Ewana çi kesê ku çalakiya bike an ku helwîsta wî cuda be ji helwîsta wan helbet çavreşiya tabinê de û bi hemû şêweyê dixwazin astengiya jê re çêbikin û wî kontrol bikin. Yanî nabe bi çi şêweyê di hundirê Kurdistan ya Sûriye de îro roj ti kar bibin ne di bin kontrola wan de bin. Ango ew kiryarên ku îro roj li Kurdistana Sûrî mixabin bi cî kirina di heman demê de ev karana beriya 40 sala Ev ev xebata henakê ev şêweyê xebatê şopandin hundirê Kurdistana Tirkiye de ku di encama wênakê de tevaya miletê Kurd hundirê Kurdistana ango 70% ji Kurd xelkên Kurd Kurdistana Tirkiye de derbiderî bajar û gundê xwe bûn rastî bajarê mezinê Tirkiye bûn dûrî zimanê xwe ketin dûrî netewa xwe ketin nema. Hestê wan kurdîtiya wan e pê şa bûn. Di heman demê de wî projeyê mixabin eva deh sal e li Kurdistana Sûriya de jî dişopînin ku di encama wênakê de 70% û zêdetir guhertina demografî li dijberî Kurda çêbûye di hundirê Kurdistana Sûriye de ango ew bajarê ku 80 85 jê xelkê wênakê Kurd bûn di hundirê Kurdistana Sûriye de îro berovajî vê yeke nake 20% Kurd tê de nemane nifşê xorta di hundirê Kurdistana Sûriye de Baş e, di vê navberê de ev hemû karên tu jê behs dike ji kuştin, revandin, guhertina demografiyê, derxistina Kurdan li ser axa wan û derbederbûnê kî li pişta wan e? Madem kî ji hêla Esed bi xwe duh piştî sûndxwarinê weke cara çarem bû serokê Sûriyê gotî Kurdan xiyanet li me kiriye û destê xwe dirêj kir navê Kurdan jî negot gotî ew ên li bakurê rojhelatê Sûriyê mebest Kurd in. Ji hêleke din Tirkiye hêrişan dike Serêkaniyê, Girêspî û Efrînê dagîr kirine. Ji hêleke din meselen Etîlaf dibêjîtin Amerîka ji bo parastina Kurdan li Rojavayê Kurdistanê nîne. Hûn jî dibêjin ew Kurdan naparêzît. Kî li pişt vê yekê ye madem? Di destpêka şoreşa Sûriyê de ev proje hinekê hate avakirin anku Kurdistana Sûriyê hate radestkirin ji wan yani rejîma Beşar ev devera hinekê bi giştî radestî we kir taban bişên yariya Îranê çûn hingê re wextê ku şerê dijî DAIŞê çêbû sala 2014 beşek yani rewşek hinekê hate guhertin anku PKK PYD bi alîkariya anku piştevaniya Amerîka wextê ku hêz û sîlah û ew da de koyî şerê DAIŞê xwedî û hinek merc û şurûtên xwe li ser rejîma Beşar ferz kirin. Anku ji ber ku wê nakokiya navbera Amerîka û rejîma Beşar de û ji ber ku heta dawî PKK, PYD xwe ji Amerîka destê Amerîka dernexistiye anku projeyê nijam nizam serê 100% cî nake deverê de piştî sala 2015 de ji ber vê yekê em bînin helwêsta rejîma Beşar hundirê Şamê heta astekê ji we hatiye guhertin. Tevî heta vê de vê dema ku em axiftinê ji kin Di wê dema ku danûstandin navbera Tevgera Siyasî Encûmena Niştimanî ya Kurdî û PKK PYD çêdibin, di heman demê de danûstandin û hîwarat navbera PYD, PKK û rejîma Beşar jî çêdibin li Şamê. Û her her di wê demê de jî danûstandina bi Îranê re xurt nebûne yanî. Doktor Nafe, li ser nexşeya bi giştî dinyayê Bakurê Sûriyê û Rojhelatê Bakurê Sûriyê navçeyeke ne aram e ne ji rûyê siyasî ne jî ewlehî ve. Di vê navberê di qazanca kê de ye ku ev navçe wiha navê xwe derke heta ku rêkxirawên tendirustiyên navdewletî nekarin alîkariyên mirovî jî bibene wan navçeyan. Çi sûda wan di vê meseleyê de heye û van aloziyan de? Bêguman rewşa Sûrî bi taybetî ya Kurdistana Sûriyê nema êdî çareserkirin di destê miletê Sûrî de ye, çi opozîsyon bê û çi rejîm bê. Yanî bûye meseleyek nêvdewletî û di nerîna me de Ev çareserkirina hina bi helwîsta Amerîkî an ku stratejîya Amerîkî di hundirê Sûriye û deverê ve girêdaye. An ku bi şêweyekî dîtir heger em bêjin îroj ev danûstandin navbera Amerîka û Îranê diçe bin sebaret melefê newewî Îranê melefê newewî Îranê heger hat û encam da wê bandora xwe bi şeklekî mubaşir li rewşa Sûrî û stratejîya Amerîkî li deverê hebe. An ku heger em bêjin ev rêkeftin bi ser ket helbet Ewropî jî wê piştevanê wê nakê bin. Vê demê de xalên hene Îran wê li ser Amerîka ferz bike ji wana bo nimûne wekû sala 2015 wextê ku ev rêkeftin cîbicî bû di heyamê Obama de wê di wê demê de Amerîka serokatiya Obama çav ji gelek kiryarên Îranê di hundirê Sûriya de û Lubnan û deverên dîtir çav jê girt. Helbet wextê ku îro jî ew rêkeftin cîbicî dibe helbet wê mercek wê mirûc mercin Îranê hebin li ser vê meselenekê û ev tê wê angoyê ku rewşa Sûrî bi vî şêweyî wê berdewam bike çar salê ku Joe Biden tê de. Lê heger hat û ev rêkeftin neçû sêrî, pêtiviya dewletek wekû Amerîka stratejîya xwe Baş e, bi neçûna wê rêkeftinê, bi neserkeftina vê diyalogê, siberoja Rojavayê Kurdistanê di van şert û mercên alozên siyasî, serbazî û ewlehî de, Hebûna biryarekê ku ne bi destê PYD'ê rêveberiya xweser e dervey îradey û xasteka wan e. Siberoja vê navçeyê bi nerîna hewa wekû PDKS li ku derê asê dibe ber bi ku de diçe? Ez dixwest ez wê bêjim yanî heger hat û stratejiya Amerîkî ango helwîsta Amerîkî sebaret deverê Kurd devera Kurd Sûriyê bi giştî devera Kurdistana Sûriyê heger hat û zelal bû helbet ew berjewendiyê xwe biparêzê. Em wekû Encûmena Niştîmanî ya Kurdî dibînin heta astekê. Berjewendiyên me û Amerîkiyan deverê de heta astekî nêzîkî hebûne. Eger hat û Amerîka helwîstek wazih û diyar da, helbet wê heddekî ji ba kiryarên pkk de li deverê dênê. Divê em şaş nebin û em xwendina me ji ba bûyera re rasteqîne be. Yanî dewletek wekû Tirkiye dewletek xwe tevlî kiryarên ku Tirkiye derbarê Kurda kirin ku sedê koştara û eva 200 sala hawletkê Kurda tune bike lê tevlî wilo jî Tirkiye dewletek xwedan hêz e deverê de sînorê Sûriye nêzîkî 1000 kîlometre sînorê Kurdistana Sûriye nêzîkî 600 kîlometre heye dewleteke NATO de ye dewleteke Dûrî mafê Kurda dewletek demokratî ye, dewletek xwedan lûbî ye li ser astê dinyayê, dewleteke îro roj Amerîka û Rûsya her du jî milmilaniyê bi hev dûr dikin da qenewa vê dewletê nêzîkî xwe bikin. Baş e birayê hewa divê Rêveberiya Xweser ber bi kîjan alî da biçe ku Amerîka welateke li gorî berjewendiyên xwe biryara dide. Dibe ku her demekê wek ku Efxanistanê bêjît Xuda hafîz û biçîtin yanî 20 sala ji xwe te dît li Efxanistanê jî bû. Kewate hûn weke PDKS bi nerîna hewe divê ku Rêveberiya Xweser berê xwe bidete kîjan alî ji bo parastina Kurdan bi taybetî li Rojavayê Kurdistanê ew bi milyonan Kurdên derbeder bûn dîsa vegerine ve ser mal û hal û warên xwe? Bêguman em dibêjin bê ev ev beşê Kurdê di nav PKK û PYD de îro di Kurdistana Sûriye ev kadroyên wana ke pêwîst e lêvegerek çêbibe, pêwîst e projeyê wana derbarî Kurdistana Sûriye, derbarî mafê miletê Kurd hundirê Kurdistana Sûriye de, derbarî derbarê Sûriye bi giştî projeyek wayî wadih hebe. Yanî îro ji weka em wekû Partî Demokratî Kurdistanê Sûriye, wekû Encûmena Nîştîmanî ya Kurdî gava em dibêjin Çareseriya herî baş sebaret Sûriye bi giştî federalî ye. Em nedibêjin tenê ji ber Kurda, ji ber ku miletê Sûriye Şîe ye, Elewî ne û Sine ne û hevdû ketine û piştî sedê hezara kuştî û sedê hezara derbider bûyî û ev bunya tehtiya Sûriye hemû çû nemumkin e di pêşerojê de Sûriye merkezî wekû heyamê berê vegerê. Ey ber bi kê biçin? Pirsiyar ew e Diktor Nafi bi kurtî ji min re bêje. Yanî Rêveberiya Xweser ber bi kê biçin ji bo çareserkirin û parastina Kurdan û dîsa ewên derbederbûyî vegera wan? Ber bi kîjan aliyê navdewletî, eqlîmî, kê? Em em dibêjin pêwîst e di programê wan de sebaret miletê Kurd hundirê Kurdistana Sûriye de tiştek wazih hebe. Ango îro roj daxwaza biratiya gelan dikin, Projeyê wan de tiştekî girêdayî kurdayetiyê nîne. Mixabin kiryarê wan hemî li dijî mafê miletê kurd in, ne tenê di hundirê Kurdistana Sûriyê de. Em dê heger planek we ya wazih hebe bêguman ê me em ne li îmtiyazata digerin, em nadibêjin bila nîv nîv em wan bi hevdu re îdarê bişopênin, me çi îmtiyazat nabin, me em dixwazin ino rêkeftinek li ser mafê miletê kurd yanê yanê yek nerînî nerîn li cem me peyda bibe li cem me û cem wa û em ber wan nerînan de kar bikin ka çi pêwîst e vê Derfet divê em vê derfeta henakê dest xwe vebînin û nehêlin ev firseta dîrokî carî pêş dest me here. Gelek spas bo Diktor Nafea Beyro, endamê Polîtbîroya Siyasî ya PDKS'ê ji Elmanyayê sin bi rêya Skype'ê. Tu her hebî êvar baş.